Robert Ford, balyozê berê yê Amerîka li Sûriyeyê axifî. Ew ji nêzîk ve dizane li Sûriyeyê çi dibe û çi nabe, lîstik çawa ye. Çi dibêje? Dibêje Rûsya dixwaze civînekê di navbera serokên Sûriyeyê û serokê Tirkiyê de çêbike. Lê dibêje ez bawer nakim ev di demeke nêzik de pêk were. Robert Ford her wiha got, Erdogan û Esed tenê li ser redkirin û tunekirina rêveberiya xweser li Sûriyê li hev dikin. Dibêje, di demeke nêzik de Amerîka ji Sûriyê dernakeve, lê eger PYD û YPG ji Amerîka bixwazin ku ji Sûriyê derkeve, îhtîmaleke mezin e wê demê Amerîka ji Sûriyê vekişe. Robert Ford got, PYD dikaribû di navbera Washington, Şam û Moskow de hevsengiya xwe biparêze, balansa xwe biparêze û rê li ber êrişên berfereh yên bejayî yên Tirkiyê bigire. Dibêje, nûkirina rêkeftina Adana wê xizmeta nêzikkirina Şamê û Enqerê neke. Li gor gotina wî, Rûsya û Sûriyê naxwazin şerê PYD'ê bikin û rêveberiya xweser jî hîn jî maye. Hikûmeta Sûriyê nikare Qamişlo bixe bin kontrola xwe. Robert Ford dibêje nikare Der'a bixe bin kontrola xwe ku nêzîkî Şamê ye, wê çawa bikaribe Qamişlo bixe bin destê xwe ku 400 kîlometran ji Şamê dûr e. Li gor gotina wî Beşar el Esed ji bavê xwe Hafiz el Esed fêrî sebrê bûye. Ji bo hevdîtina li gel Erdogan jî dibêje lezê nake ji bo ku hinekî bikaribe qezencan ji Erdogan bi dest xwe ve bîne. Û bihêle ku Erdogan tenazulatan ji Esed re bike. Ji ber wê yekê jî daxwaza hevdîtina li gel Erdogan red dike.